Malpera Rojava News raportek li ser rewşa malbata Fuad Îbrahîm, endamê xwecehiya Dêrikê ya Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê amade kiriye. Di wê raporta malpera Rojava News de hatiye ku rewşa zarokên Fuad gelekî xirab e û zarokên wî li gel dayika xwe li gundê Şekirxaç yê bi ser Dêrika Rojavayê Kurdistanê ve dimînin. Jêdera debara jiyana wan jî tenê dahatê bexçeyê wan e ku ew yek jî debara jiyana wan nake û kêmtirîn pêwîstiyên jiyanê ji wan re dabîn nake. Her wiha malpera navborî bi kurtî behsa jiyana Fuad dike û wiha dibêje, Fuad Îbrahîm di salên xwe yên çilî de ye, xêzandar e û bavê heyst zaroka ye, sê kur û pênc keç. Li gel hevjîn û dayik û zarokên xwe li gundê Şekirxaç dimîne. Fuad Îbrahîm gelek caran rastî girtin û revandinê ji aliyê çekdarên PYD'ê û rejîma Be'sa Sûrî ve hatiye. Cara herî dawî jî di 24 ê Adara îsal de ji aliyê çekdarên PYD'ê baskê rêxistina pkk li Sûriyê hatiye revandin û ta niha çarenivîsa wî nediyar e. Fuad Îbrahîm di dawiya salên heştiyê de tevlî Tevgera Azadîxwaza Kurdî li Sûriyê bû, piştre bû endamê Komîta Navçeyî ya Partiya Azadiya Kurdî li Sûriyê. Îbrahîm ji kesên pêşîn bû yên tevlî xwenîşandanên li dijî rejîma Esed yên li devera Dêrikê di destpêka şoreşa Sûriyê de bû û piştre bû endamê Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê piştî damezrandina wê. Îbrahîm weko endamê Emîndariya Giştî ya Enekesê hat hilbijartin. Di dema damezrandina Desteya Kurdî ya Bilind weko encam ji rêkeftina Duhokê di navbera Enekesê û Tevdemê de weko endamê wê desteyê hat hilbijartin. Di duwê heyva dehan ji sala 2016 ve çekdarên PYD'ê Fuad Îbrahîm revandin ji ber beşdariya wî di xwenîşandanekê de. Piştre di hevdehê heyva dehan ji heman salê de ew serbest berdan û di demê serbestberdana wî de jî gef lê xwarin bi kuştinê eger dev ji karê siyasî bernede. Lê Fuad ji bîr û baweriyê xwe venegeriya û karê xwe yê siyasî jî berdewam kir ta di 24 ê heyva sisiyan ji sala 2017 ji aliyê çekdarên PYD'ê ve li Dêrikê hat revandin. Ew jî di dema kovetgeriya mala xwe li gundê Şekirxaç û ji wê demê ta niha çarenivîsa wî nediyar e û PYD'ê jî mikur nayê ku Fuad li cem wê girtiye. Nalîn Hesen, Ark.